Xwedaftina me dilê me nîne. Wekî gotî bi tehdayî jî em ê tîne îne vêrê. Îne nav vê axê de bira. Ew sibay baran bê dil me yê tixwarê. Heta bit heta bal me dit. Em îne navê tozê de kes vêrê nayê te vêrê jî. Xwedê rizqê cida ye bes Xwedê te bi te bêjim hetê me li heyvê jî em tizbekî jî nefiroşîn. Melîk em nav nav sîke dabîn hemî qerebala bî hemî bî Xwedên te rojam çûne mal me sîftahî nevet kir. Bira axfina me bo dîretiyê ne gelek dîre herî zî teqrîben 100 mîtreyek ferq in û virê ya cihekê carê xweş e xirab nîne. Bes sibay du siba baran bêt ev dire dê bide herî û teqin bêt bête sabkirin bo me keprikekê çêkin û çayxanekê bo me li virê vekin ku ev pîremêrê tên rîna xwe rê bêhna xwe vekin. Tê bo bêhnfirehiyê ji mala xwe derdikevin bê bêhna xwe fireh kin. Vê çayxaneke bi çayekê lê vexwin, cihê rînşinê lê hebit. Hema wisa berelayî birê nabe baş. Ev cihê bo hûn got bû dana cihekê gunca ye bo hûn got. Yê gunca ye xirab nîne, yê xweş e, yê nêzîkî herê ser şerî ye. Bes mesela çayxane çunku sîka pîremêra ye. Heke çi çayxane li vê nebin çi pîremêr qesta vê rê nakin. Belê wekî em hemî zanîn nava bazarî de bûn ku kolanekê de bûn. Rêkiya girtî bû ew kolan jî rasta xwe çîtin bû gerajê mezin, gorapana mezin. Me ji wê rê yitra kirîn bi razemendiya du nînerê nik wiha dibûn bi dilit xweş me neqil kirîne nik wî cisrê piyadê ev ê di bin de ku ya berfirehtir e û rêk nayê te girtin dîsa dil wê rê dilxweş bin heke xwe dihez ketin. Di mahîk axiftin ya varê ye.